Îro Şaredariya Gel a bajarê Hesekê kampanyayeke paqijkirinê li ser riya Ebyad û Hesekê dest pê kiriye. Ev kampanya bi beşdariya hemû endamên şaredariyê hate pêkanîn. Endamên şaredariyê diyar kirin ku armanca wan ew e ku vî bajarî paqij bikin. Hedefa me giştî ji bo milet bikin asta ku bajarê xwe paqij bikin. Yanî ev erkaya ji her kesî tê xwestin, ne bes ji şaredarê xwestin. Çi ku miletê ku li vir jiyan dike gerek ev arkaya ser hemû bajarê. Gerek vê arkê bihisin. Paqijkirin ji bo me kişa ye, ji bo bajarê me ye. Dema tu derbas bibi, tu bibînî bajarê te wilo xweşik ê wê gelekî tişkî xweş e. Dema em derbas dibin gemarê dibînî tişkî kirasan fikrak tê ku bajar ne paqij e. Hedef ji bo paqijkirine bajar e.